Ömer Faruk Baran li Surucê hat dinê. Wî mekteba pêşî û lîse li Surucê xwend. Li İstanbul Teknik Üniversitesi İnşaat Fakültesi, İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi, İstanbul Üniversitesi Sosyoloji, Dicle Üniversitesi Hukuk Fakültesi xwend lê ji wan tiyan mezûn nebû. Albert Camus tesîreka mezin li salên genciya wî kir. Di tesîra kitaba Italo Calvino ya Serbajaran, sala 2013 derbasî Diyarbekir bû û dest bi heyateka li dora Sûriyê kir. Di pêşbirkên şîr û çîrokan da xelaslandin. Röportajên li bloga wî deng dan û dest bi karên medyayê kir. Nûçe hazirkirin bû edîtör. Bo medyayên Amerîka û Ewropa tercümanî kir. Çû meydanên herbê fotoğraf kişandin. Kitabeka şîran nivîsî lê navê wê bîr kir. Romanek nivîsî ku roman nehat hesibandin. Fanzîneka fotoğrafiyê derxist, 16 ejmar. Piştî fikir û xebatên 7 salan, sala 2022 fîlmeka 1 deqîqeyî kişand û bi wê li festîvalên fîlman xelat wergirtin. Ser kültür, sanat û edebiyatê zêdetirî 100 podcast hazir kirin. Bi metneka podcastê xelata rojnamevenî stand. Dersên medyaya dijital û hazirkirina podcastan dan. Pavîna 2023 kitabên Benedict Anderson xwandin û fikrên wî teklo peklo bûn.